Berî di mehan berê me dest bi teswîra wê kir. Naveroka em bêjin senaryo li ser edet û teqalîdan şorê dike. Edet û teqalîdê kevin ê ku heta rê îro bandorê xwe li me dike, li ser zewac dike ku çawa demê kevin de ku zewac li qîzikê dihate feredkirin hesran bavê sozek dida pismê me ew sozek dida kesekî digot va qîzê min a te ye. Fe li ser wê edetê em rabûn û maalesef heta rê îro jî hîn bandor bandorê li me dike. Bi giştî em dikarin bêjin cara yekê em miseseleke bi vî şeklî em çê dikin. Demê berê me çê dikirin bes sigesatê çûk bi çûk bûn. Em vê carê cara yekemîn e em dibêjin di rojê de miseseleke ji 12 heleqan gişkî girêdayî em çê dikin. Ez tiştekî naxwazim. Bina şewer. Dora Butûlê ya di rêzefîlma Jiyan de biriye. Ji xwe em li ser jiyanê hinekî biaxifin şûrê bikin. Jiyan keçek e. Bi temenê biçûk e, ciwan e. Hemû kevneşopiyên di civakê de li ser jiyanê têne tebiqkirin. Jiyan keçeke diçe zanîngehê, diçe cam'ê xwendina xwe kemil dike, zanistê hez dike, dixwaze xwe pêş bixe, dixwaze her jinekê, her keçekê bi xwe re pêş bixe. Lê mexabin bavê xwe di çûkaniya wê de hîn ku berî bibe ku nibiye jî soza wê dide pismê. Ew pismamê xwe ne wek hev din e. Fikir, fikrê wê û pismêm ne wek hev din e. Ji alî zanistê ve, ji alî kevneşopiyan ve, ji alî her tiştî ve. Fikrê jiyanê û Simo nabine yek. Simo her tim dixwaze jiyanê têkê bin desthilatdariya xwe. Simo her tim dixwaze jiyan li gorî Simo were tevgirtin. Lê mexabin jiyan berxwedaniyeke dike. Jiyan her tim dixwaze wî hadizî, Wî sînorî bişkînê. Ji xwe rêzefîlma me jî ser kevneşopiyên di nava civaka me heya roja îro di nav gundan de belkî piranî tê qewimandin. Em mebesta me ku nameya me, rîsala me ku em wê zihniyetê, wê fikrê di nava civaka xwe de, di nav gundan de, di nav bajaran de jî heya em wê zihniyetê rakin. Ku zewaca biçûkî, ku zewaca bi darê zorê, ku zewaca ku ne mafê mafê keçekê an jî jinekê tê de tune bê û rabe bidê pismêm an jî ji bilî pismam ku em ji vê hişmendiyê nava civakê derxin û rakin. Te got çi mielim? Lo çi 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 dixwazî tu lo? Malem. Teswîrê xwe halê nam kemîrokê dikine yanî kembên filoşê telefonê em didine rûşkî me meslane yanî vo jî em nabên yanî bes îmkanatî holê demê madî îmkanat wek din tîm jî me gerek yanî tîm kêm e li bajarê me de belkî tu bikin nekin em mixricîn tune ne yanî kitab tune ne yanî Misawirîn di tîmê me de tune ne meselen. Heta em ku em vê tiştê tecawuz bikin yanî ku pêşketin çêbê şirketê întacê me gerek in. Şirketê întacê me gerek in ku şirket vebin ku mumessil karê xwe temsîl tenê bike. Mumessil nerê teswîrê û îxracê û îdaa û ew ê sergî nesekinin yanî. Her kes ku karê xwe bike wê çaxê mumessil jî erê bi kul erêhiyê edayê xwe yê metlûb dide û zêde jî dide. Mesarîfê întacê muselsel em bêjin întacê xwe nebê wela meblexekî pir e ku em bên em dibîn întac ku bû întac Em nefikirin meblexî pirî pir e bes yên dîsa em bikin nekin ele helbet mesrûfê. Mesrûfê muselselê yanî me ji berî xwe kirî kê yanî dikê bêjî çûne hatine xwarine vexwarine yanî di mehan em gî ji cem xwe de dikinê kê yanî heta erbohê youtube yanî erbohê youtube yanî li cem me li Sûrî mişadî Sûrî nêne hesîb yanî ê me feal kirî bes erbohê me youtube tiştekî remzî ye yanî ê di diyan jî yanî xwayetê me ji me muselselana em him rîsaleyê xwe bi xelkê gînin Hem êşê civakê xwe em derxin hem jî mehobê me em hez dikin yanî em derkefin û mehobê xwe em dirî xwe de veneşirîn yanî. Wî penceyî bigire wa hesa te ji axir defa ku me derbas kirî. Çira yê min penceyî te hezor e? Hey maşallah! Filê qurban filê heyran. Mana ez tişta hez dikim esrarê min ê gî cem te ne. Derûrî ez Ferhêd bibînim.